Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cilayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 166. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiyê serê behsekê. Navê vê behsê çi ye? Dibêje Babu kerahetin nefxi fi şerabî. Behsa mekruhbûna pifkirina tişta vexwarinê, mesela weke avê, weke şîr, weke tiştik meşrubat mû vexwe vêca mû pif kitê. Çi ber vexwarinê re, çi ji beriya vexwarinê mû pif ke ew tişta ku mû vexwe ev tiştik mekruh e, ne tiştik munasib e, yanî Pêxemberê Xwedê heş vê nekiriye. Hedîsa 765 An Ebî Seîd el-Xudrî radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme neha anin-nefxi fiş-şerab. Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Pêxemberê Xwedê men, meneh kir, nehî kir ji pifkirina tişta vexwarinê, pifkirina avê, pifkirina şîr, pifkirina tiştekî ya vexwarinê men'a, men'a me kir ji vê ya he. Feqale raculun. Veca zelamekê hûlî got. Wextê pêxemberê xwe di men'a me kir, got pif nekine tişta hûn vexwî. Zelamekê sehabîkê hûlî got, El qezatu eraha fil îna. Got ya Resûlê Xwedê carna ez hin qirşik, hin zilik li ser ovê dibînime. Ew mesela qedeha, ew berdaqa, ew şûşa ov tî de ez hin qirşe, hin zilik, hin Tiştê ew ê di yanî neş ovê nov do dibînime qe ez pif nekime wê ne ji ser nebime. Feqale ehriqha. Pêxemberê Xwedê got birijîne. Yanî ew zilko ew qirşikê ser ovê an şîr piçkûkê qurtekê jî birijîne bila ji ser biçi pif nekê. Qale wî zelamê hûlî got, Înnî la erwa mîn nefesin wahîdin. Ya Resûlê Xwedê, ez avê on meşrûbatê dêtînim ser devê xwe, on şîr, tiştî welî dêtînim ser devê xwe, lê belê eş qurtekê tîr venaxwime. Lazim e el neqeba welî dirê welî dûmik wextik dirêj bimîne ser devê me heta e tîr jê vexwime. Vêca li wî midetê de jî muhtemel e nefesa xwe hilin û dênim. Muhtemel e nefesa xwe hilînim. Ez çi bikim hingê? Qale Pêxemberê Xwedê Hûlî got, Feebînil qedeha îzen an fîke. Wextê nefesa te teng biye, qedehê yanî ew firaxo vexwarinê ji devê xwe dûr bêxe, dûr bêxe, nefesa xwe hilne û dêne bistîne û piştî hingê dîsa dest pê bike. Yanî ew qedeha şîr ya avê koç ya meşrûbatê li devê te de nefesa xwe hilneyne û dêneyne. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa he Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Hesen e û sehîh e yanî gura senedeke xwe hesen e ne zeîf e, gura senedeke xwe sehîh e û saxlem e. Hedîsa 766ê. Ve an İbn Abbas radiyallahu anhuma enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme neha en yuteneffese fil înai ew yunfexe fîhî. Ji Îbn Abbas Xwedê ji wî bavê wî razî be hate neqilkirin ku dibêje Pêxemberê Xwedê nehî kir, meneh kir ku mirov pif bike firaxa avê. Pif bike, pif bike firaxa avê. Ew yunfexe fîhî yan jî ew firax avê, ew qedeh, ew berdaq ka çi tişt e, Ser devê wî nefesa xwe hilnewdêne, Pêxemberê Xwedê men'a me ji vêya he kir. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa he Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Em guhayî serê behsek du behsek nû dibêje babu beyanî cewazî şurbî qaîmen we beyanî ennel ekmele wel efdele eşşurbu qaîden. Ev behsa hel derheqê wê de wê de ye ku. Caiz e mo tiştkê ji piya vexwe. Mesela mo ovê, şîr, ko difsê, ko tişto meşrubat mo ji piya ser lingê xwe mo vexwe ev caiz e. Ve beyanu ennel ekmele vel efdele eşşurbu qaiden lê belê mo rûniştî Mo rûniştî tiştekê vexwe ew efdaltir e, ew çêtir e. Lê belê ji piya jî ser linga jî mo kore tiştekê vexwe. Enê xema vê jî nîne ev jî caiz e. Ev behsa he derheqê vê de ye. Hedîsa 767. Ve an Îbnî Ebbas radiyallahu anhuma qal, Ji Îbnû Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê ji wî û bavê wî razî be, gotiye, Seqeytun nebiyye mîn zemzeme. Me ava Zemzemê îkramî Pêxemberê Xwedê kir. Me ava Zemzemê, ava bîra Zimzimê, Zemzemê, min teqdîmî Pêxemberê Xwedê kir. Feşerîbe wehwe qaîmûn, ew vexwar ser linga. Ew ji piya vexwar, yanî rûnenişt, ser linga ava Zemzemê vexwar. Muttefeqûn eleyh. Ev hedîsa hem Buxarî û hem Muslîm hertka neqil kirine. Belê, hedîsa 767, Ve an Nezzar ibnî Sebrete qale, Ji Nezzarê kurê Sebrete hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Eta Eliyun ala babi rehbetî feşeribe qaimen. Elî, Îmamê Elî radiyallahu anh, hat ser deriyê Rehbê. Deriyê Rehbê deriyekî yê her weye nêzîkî. Nêzîkî bîra Zimzime, ava Zimzime hat ser ber wî deriyê, feşerîbe qaîmen, zim ava Zemzemê vexwar, ji piya ser linga vexwar. We qale we înnî re'eytu Rasûlallahî fe'ele kema re'eytumûnî fe'eltu. Got min Pêxemberê Xwedê dît, Çawa ez niho çawa vedixwime hûlî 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 vedixwar. Yanî min çawa niho ev vedixwime Pêxemberê Xwedê min dîtiye hûlî av vexwarî ji ber wê qasê yanî ser linga ava zemzemê vexwar. Rewahul Buxarî ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma hedîsa 769 ji Îbnî Umer radiyallahu anh Xwedê şûyî bavê wî razî be, hatiye neqilkirin, Îbnû Umer dibêje, Kunna ne'kulu ala ehdi Rasûlîllahî we nehnu nemşî. Ser dewrê Pêxemberê Xwedê me xwarin dixwar û em rêva diçayî. Yanî em rêva rêva ole cihetkê va rêva diçayî û cihetik di va me xwarin jî dixwar. Nanê me li destê me da em rêva jî diçayî me xwarin dixwar. Yanî em hûlî fêhm dikî yanî ser lingo jî û rêvo jî bû biçe caiz e lê belê rûniştî afdaltir e. Çi xwarin û çi vexwarin rûniştî xwarin û vexwarin afdaltir e. Belê we neşrebu we nehnu qiyamun me av vedixwara em ser lingo em ji piya me av vedixwar me tiştik vedixwar şîr av tişta ya vexwarinê me vedixwar em ser lingo em rê de jî diçayî me xwarin dixwar. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun sehîh ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye gotiye hedîs hesen e û sehîh e. Hedîsa 770. 770 ve an Amr ibn Şuayb an ebîhi an ceddihi radiyallahu anhu qal Ji Amrê kurê Şuayb hate neqilkirin, ewî ji bavê xwe, ewî jî ji bavê xwe neqil kiriye. Xwedê ji hemiya razî be, gotiye, Re'eytu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme, min Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam dît, yeşrebu qaimen ve qaiden. Min dît ke rûniştî jî tişti vexwarî û min dît ke ji piya jî ser linga jî tiştik vexwarî, min her du jî dîtine. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun sehîh, ev hedîsa hecî Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e û sehîh e. Hedîsa 771, Ve an Enesin anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, ji Enes hatiye neqilkirin, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam neqil kiriye ku ennehu neha en yeşrebe reculu qaimen, got Pêxemberê Xwedê men'a zelamiyekê kir ji piya av vedixwar, ji piya av vedixwar Pêxemberê Xwedê men'a wî kir, nehya wî kir, got ji piya avê venexwe. Qale Qetadetu, Vêca Qetade dibêje, Fequlna li Enesin, fel eklu, vêca me ji Enes pirsî, eceba, gelo, ji piya xwarin vexwarin jî, xwarin jî. Yanî Pêxemberê Xwedê mena ji wê jî kiriye, mûş piyo ser lingo xwarinê bixwe, qale zalike eşerru ew exbesu got ev hî xiraftir e. Yanî ser lingo ji piyo mû xwarinê bixwe ev hê xiraftir e. Rawahu Muslim, ev hedîse Muslim neqil kiriye, we fî rîwayetin lehu, hedîsek yanî rîwayetek di de ya Muslim de derbas dibe, hûrî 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 ye. Enne Nebîye zecera an şurbi qaîmen, Pêxemberê Xwedê men'a me kir ji vexwarina tiştekê ji ser lingoş biya. Belê. Ve an Ebî Hureyrete qal, hedîsa 772 ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam hûrî got, La yeşraben ehedun minkum qaîmen, Bila yek ji hewe ji piya tiştekê venexwe. Femen nesiye felyesteqî, heke ji bîr bike bila wê ovê bavêje, ji devê xwe de jî bavêje. Ew ova ji piya yanî vexwarî ê xizê devê xwe de bila bavêje. Em ji va hedîsê hev fêhm dike, ev hedîsê hev pişkê ji hevdi nagirin. Hin dibêjin yanî pêxemberê Xwedê hûlî kiriye, hûlî yanî ji piya jî vexwariye û ji piya jî xwarin xwariye û rûniştî jî yanî mena insana kiriye yanî a yan pişra mena insana kiriye ji vê ye he ewil caiz e piştî hingê pêxemberê Xwedê mena wa kiriye yan jî ji piya xwarin û vexwarin jî caiz e lê belê rûniştin Rûniştî vexwarin û xwarin efdaltir e. Em hûlî fêhm dikî. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.